Xwedê Teala dibê, Weceale lekum sem'a wel ebsara wel afîdeta. Şans. Na. Devam kesê. Qelîlen ma teşkurûn. Xwedê Teala dibê min çav daye we, guh daye we, qelb daye we, ev hûn çiqa hindik şikrê min dikin. Yanî dibê ku hûn bi vana, ev çavê ku min daye we, ev qelbê ku min daye we, ev guhê ku min daye we, ev zimanê ku min daye we, ev dest û ling û nîmetê ku min dane we, gerek hûn şikrê wa bikin. Şikrê wa jî çi ye ku hûn di cihê wê de bişixulînin. Her nîmetekî şikrê wê çi ye ku tu di cihê wê de bişixulînî. Êdî ev înternet jî, ev telefon jî nîmeteke Xwe Teala daye. Wextê ku em rabin di heramiya de, di guneha de, di tiştê heram de, di tiştê fehşatiyê de, di bêemriya Xwedê de em bişixulînin, ava gunhê wê zaf mezin e. Ev bû nankoriya wî nîmetî. Îdî elhemdullah Xwe Teala înternet daye, em ê vê înternetê înşellah em ê di xizmeta cîhada dînê Xwedê de em ê bixebitênin. Me behsa çi dikir? Li ser nefeqê pîrekê. Yanî pîrek wextê ku werê berdan li gorî qanûna îslamê, li gorî şerîeta îslamê nefeqa jê re ne helal e. Zilam ne mecbûr e nefeqê wê bidê. Lê li gorî qanûnê dewletê heta mêrekî xwe nekê belkî 100 salî jî mêra nekê. Ê mana xwe êdî 100 salî ya pîreka ku ne tiştekî min a, yeka xerîb em ne tiştî hebin yaw heta 100 salî ez ê wê xweyî kim. Yaw ma ne zulm e yaw. Ev zulm a. Aha. Ê naxwe. Ey pîreka ku tu wilo tu dawa nefeqê dikê. Tu bi riya qanûna dewletê, wê qanûna xeyrî îslamî tu dawa nefeqê dikê tu ji mêrê xwe yê ewil tu nefeqê distênî. Ey yaw pîreka wilo. Ê naxwe. Mesela tu bi riya qanûna Xwedê tu nikarê jê bistênî. Lê bi riya qanûnê beşerî tu distênî. Ê naxwe. Niha ez xaniyê te de bi kirê me. Yan belaş te gotiye were bikeve xaniyê min de. Weke niha mesela ez xaniyê va camêra de ma. Ne xaniyê min a. Xwedê xêra wa qebûl ke ez ê di xaniyê wan de ma. Dewletê qanûnek çêkir got ji vir pê de. Kî di xaniyê kê de bê? Heger bi kirê heger belaş. Ew xanî ez ê ser navê wî çêkim. Bila were wî xanî biqulbêne ser navê xwe. Mesela ez ê di xaniyê va camêra de ma. Xwedê xêra wa qebûl kê. Mala Hacî Selîm Xwedê rehma xwe lê kê. Xwe Teala xêra wa mezin bikê. Halê hazir ne bi şerîetê û ne bi qanûnê dewletê ez nikarim vî xanî ji wa bistênim. Ji xwe şerîetê nikarim. Lê dewletê qanûnek derxist. Di meclisê de got qebûl edenler qebûl etmeyenler. Got qebûl edilmiştir. Got ji vir pê de kî di xaniyê kê de bê. Heger belaş heger bi kirê. Ew xanî bû ê wî. Ew xanî bila were li ser navê xwe çêkê. Xwediyê wî nikare jê bistêne. Ê naxwe ha qanûna dewletê ji min re lê xist. Ez jî serê sibehê ez ê herma tapo qadastroyê çime daîra dewletê wala ez mala filankes de me kirêciyê wa ma haydê vî xanî biqulbene ser min. Îdî bû yê min. Ava dewletê da min. Dewletê ev xanî da min. Heta niha ne yê min bû. Ez jî bi kirê tê de bûm yan ez jî belaş tê de bûm. Lê dewletê di meclisê re ev qanûn çêkir ji wê qanûnê min rabû min çû qulban de tapoyê wê qulban de ser navê xwe û îdî ez ê werim ji xwediyê xanî re bêjim heydê ji vî xanî derkeve ev ev dir xanî bû yê min. Ava qanûna dewletê da min îdî ji min re bû helal. Ji min re ne helal a. Xwedê nedaye min. Şerîeta Xwedê, qanûna Xwedê nedaye min. Ev ne mulkê min a. Ma îdî got qanûnê beşerî dewletê da min îdî ji min re bû helal, ji min re helal nabe. Aha. Heydî ey pîreka got tu nefeqê distênê. Yaw Xwedê Teala ev heqê nefeqê nedaye te. Ma îdî ji bo got dewletê biriya dewletê tu karê ji mêrik bistênê îdî ji te re helal a, ji te re jehr û ziqûm a. Heram e ji te re bi kêr nayê. Tu jehrê bixwî. Belê.